Çayên Kurdistanê her tim mirovahî parastiye. Lat û zinarên wê, gelî û newalên wê bûye stargeh ji bo jiyana mirovan. Xweşî û geşiya van diyaran di her demsalê de xwedî cudahiyek e. Ji ber vê yekî tê gotin ku şaristanî ji van waran derketiye. Welatê me dîsa ji me re dibe jîngeh û me bi germahî pêşwazî dike. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan em carekî dî bûwerene. Ya rastî Nan û Dan dixwaze li Herêmên Kurdistanê tevahî bigere, lêbelê hin cî hene destê me ji wan nabe. Yek ji wan ciha jî Amed e. Di vî demweşana nû de ev cara yekem e. Em li Amedê bi bernameyekê em ê çê bikin, ji ber wî yekî jî ji bo me taybet e. Her wiha em hatine cihekî xweş, cihekî gelek xweş. Ev der herêmekî girêdayê navçeya Pasûrê ye. Em li herêma hevê danin. Ev der wek tê zanîn hem cihekî herêmekî navdar e, hem jî bi ahêla xwezayê xwe ve gelek xweş e. Ji ber wê yekî em niha li ber geliyekî dest bi bernama xwe dikin. Li pişt me çemê Sarûmê heye û her wiha geliyê Aşal bi pişt me ye, li pêşiya me hema bêjin nîzîkê me geliyê Godernê heye. Herêma hevê dan ji wî alî ve cihekî gelek xweş e. Em bernama xwe ji vir dest pê dikin, em ê ji vir her ne gundekî em dixwazin ev car em bernameyekî cuda li pêşberî we bin. Gavekî dî hûn ê bibînin ka em ê li herêma hevê dan em ê çî bînin ser ekranê we em dest bernama xwe dikin. Em li dilê Kurdistanê li Amedê ne. Em hatin herêmek wisa ku di navbera çiyayên Pasûr, Licê, Farqîn û Hezroyê de dimîne. Dawiya payîzê ye û demsal ber bi zivistanê ve diçe. Payîz rengê xwe daye xwezayê jî. Mirov di nav vê xweşiya rengan de mest dibe, kêfxweş dibe. Sarûmê kuvan geliyên asê ji xwe re kiriye wargeh bi dilnazî diherike. Li geliyê Aşa em tevahiya xweşiya xwezayê hîs dikin û dibin hevalê çiyayê Andok. Me got em li herêma hewê danin, niha jî em hatine gundê Temra, gundikê Bîra Zeyna. Li vê derê em dixwazin îro bernameyekî cuda çêkin, wek me anî ziman, ji ber ku dî dawiya payîzê ye, zivistan tê, amadekariyê zivistanê hene. Her wiha li van gundê vê derê alê Pasûrê haziriyên zivistanê bi awayekî xurt têkirin. Her wiha em dixwazin vê haziriyê jî vê amadekariyê jî bînin ser ekranên we. Em ê niha li nava gund bigerin, em sibehekî zû hatine vê derê. Li vir me xwest em hinekî jiyana vê derê jî bibînin, ji ber wî yekî em ê di roja li vir bin. Her wiha karûbarê gundiya çawa diçe, em ê wî jî bînine ser ekranê we. Em hêvî dikin bernameyekî xweş em ê bi hev re derbas bikin, niha em dest bernama xwe dikin. Sibehek zû bû em hatine vê gundê. Tarîtiya şevê hêj nû perdeya xwe radikir ji rûyê erdê. Bi hilata rojê re laş û hestiyên cemidî bûn germahiyê hîs kirin. Lêbelê şêniyên gund hêj tarîtî li erdê dest bi jiyana rojê kirine.
ya herî zûrabûyê jî a pê ihsan e. Bi tûşkirina kêrên xwe amedekariya rojekî dirêj dike. Belê temaşevanên hêja me got em hatine gundikê Bîra Zeyna ev der gundekî girêdayî Temrayê. Belê. Niha em hatine em bûne mêvanê a pê ihsan. Belê. Em spas dikin serî de. Sağ ol. Baş. Hûn çawanin baş in? Elhamdülillah sağ ol. Baş. Rewşa we çawa ye, halê we çawa ye? Çok şükür. Baş elhamdülillah. Der baş. Îdî ber bi zivistanê ve diçe, payîz jî dikede. Payîz dikede dike zivistanê. İdî hûn haziriya xwe zivistanê jî dikin. Belê em haziriye zivistanê. Mesela hûn çi dikin, çi hazirî dikin? Îro mesela em hatine vê dire em ê çi bikin? Em ê Xwedê nasîb ke em ê qawurme serjêkin. Em ê qelî çêkin, ne mi? Heywana çêkin, qeliyê çêkin. Belê. Ji bona zivistanê, ji bavê karê me de gelenlikê me yê wisakî heye. Yani hûn ji kevin de Kem da çê dikin, ne mi? çê dikin. Van heywana em jê dikin qawurme zivistanê bona nefeqê zivistanê. Em gundê we em me dît em sibehekî zû hatin. Belê. Hê ronahî neket we erdê. Belê. Em hatin me hinekî vadira jî dît bi rastî jî cêkî gelek xweş e. Belê. Em me got haziriye zivistanê îdî ber bi dawiyê ve tê. Belê. Belê. Qelî çi dem mirov çêke baş e? Qelî îla divê mevsûna merçêke mere hinkî zû çêke germ ve xira dibe. İca got Divê sarma bike. tam serma bikeve meriv çêke û dike teneka çingoya hiltîne ne heta biharê tiştekî pê. Niha Mevsûmê qeliyê îro ye. belê îro sibe em li virin. Belê. Temaşevanên hêja îro em ê li vê gundê ji were qelî çêkin. Qeliya zivistanê ne qeliya ku rojane tê xwarin. Eva Ev dermalê ye. Ne wa? eva sê mayê, çar mayê. Têra çar kutê sê çar meha em ê wiya bikişînin. Li va dera li alê pasûrê bi gundên çiya bi taybet cî ku heywan lê hene vê her sal vê yekî dikin. Belê. Ji ber yekî em jî li vê gundê em dixwazin vê amadekariyên zivistanê û çêkirina qelî nîşanê we bidin. Nihayî demê ji serjêkirina heywana dest pê bikin. Belê. Heta îdî kengê qeliya me çê dibe. Tamam. Em ê wî jî bîne ser ekrana em Belê. bernama xwe berdewam dikin. Belê. Vaye me û apê ihsan hevnas kir. Niha dora kar e. Wek me de sohbeta xwe de jî anî ziman îro em ê ji bo we qelî çêkin. Gundiya dest bi karê serjêkirinê kirine. Em jî diçin tevlî wan dibin. Belê em bernama xwe berdewam dikin niha jî em hatine îdî ciyê heywan serjêkirinê ne wa? Belê. Kat ji me re bêje hûn mesela haziriya zivistanê ku hûn dikin qeliyê xwe çê dikin û me wek dît vê dirê qelebalixê gundî tev civiyan e Belê. û tev sa bi hev re çê dikin. Em tev yek rojkî jê dikin û herkes dibe mala xwe sor dike û dike qawurme û qûtê xwe tîne. Yani rojê malkî jê nakin em. Yani- Heşt malin
هفت هشت مالن تا به هفره چی دکن مروی می دروازی تین و تا به هورا ام چید کن روشکی چید کن بالاتینن اون سالا چید کن. چند تفده چند حیوان سرجی دکن ولا ما بار سی حیوان شکلیه ده ایسا سالا نظام سی حب حیوان اه. چی کلیه بار ما سی حب حیوان علی بجیکلیه ده اون- ایسا نظام سی حبارت 25 هره هجا ایوه نت کیفش بدون نکلیه اه. اون قلیه خوش چی چی دکن شکیجا حیوانی چی دکن امش بزنا چید کن بزن چی اه دکن ام نه بزن چید کن بله بزن ایدی کوپشتی هاوین جی سر درباز بیدی باش خورد بن از خود سون مادال او اوه خورتبونا و ایروپه و اینی کم که چای را نو هیچیم بیه بله دخوا کم گوشتی ده. سیسته و کم دو یعنی گرک گیاه نو نخواه نه گرک یا نو نخوا بله یعنی ایدی دخوا حیوان گوشتی سیسته حیوان و. تام گهانه ایدی اه، هاتنه هاتنه آوه قارنه، قلیه اه. هاتنه باش. قارنه جانا پیوام بسکنن اینی کم دو گوشتی اون زیده نا و کم دو خوزا وجی خوشه جی وجی خوشه بله. براستی بدره حیوان جذبین باش دگیهین باشه، نه حیوان اه. یعنی خودی کرنا سوالا جی لور باشه باشه بله ای باشه ام بردوام بکن نه هیچ برد کارین سرجی کرنا و گوش جهف قطاندنی بردوام دکه بله امی جی کا ایدی امی ببین امی چی بکن بله. یا بله. هدی امی بین سر اکرانی و ام بله. بردوام بکن بله بله لوی گندی هیجی رحی آلیکاری و خباتا کولکتیف هیا چکرنا قلی به سرجی کرنا و گراندنا بزنا دست پیدکه دی بردوام ده گوشت حیوان جه هفتین و قطاندن لور تو کسی بیکار تنه جزارو کجنا حتی کالو پیرا هر کس به کار کیره مجوله هلبت دیسا هن کارین گراند که و سرمله جنان بله تماشاوانین هیجا ام برنامه خو بردوام دکن گوادی ما آنی سر اکرانین وش آلیه کی سرجی کرنا حیوانا بردوام دکه پرچه کرنا هم بردوام دکه آلیه کی جی خباتا جنا هیه نها ام دخوازن ویجی بینن سر اکرانی و نها دایکه کل جمعه دایکا دیلبر مرحبا اشتره مرحبا سرچاوی سرا چوایی باشم حمد خدا حالی و چیه و چه دکیم حمد روشا خدا چوایه والله روشا ما باشه شکر خدا را نها ام ایرو هاتنه ام الویدره ام قلی چه دکن بله حاضریا زوستانی اه. دکن لور جنجی خباته کی دمشینن بله. تکاری بحثی بکی چه دکن نها لور اوجی ام دوین سروپیا چه دکن بله. کل پارچنن چه دکن دزوری کینن و باشه اوی ببین بشون هور کن اوانجی امی چه کن بله یعنی بخور او جالیک و گوشتی کو هات حیوانین هاتن سرجی کرن گوشتی وام وی ببا قلی گوشت و وان سر اوی پیواجی. بقلی کل پارچه جی امی ببین بشون بله و چیکن به آگر بزور کینن بشون اون کلا پاچا جی جبو زوستان هلدن اما بشون باون دولاوه کنگ دری مهرکه اما وی چاخیونی گاوی درخون درخنو بشون و بدل سر نهال سر آگر دکزرینن دایکا دیلبر جی یکی کوناره زمانی بری تیبیراته بله جی کون حتی نها اون وی کاری دکن نه حاضر زوستان وی شکلی اول دکن دا کار ما اوه ام بی قاور می چه دکن بله ساله جار کی هوا سر مروی ام حفکی جید کن تنه و اداره و ام ده حبا جید کن چار حبا جید کن تشتکی خوشی لور هی ام بله. بینن گندی تب آلیکاریا هف دکن دلاو هف ده چه دکن عقوبت ما عرف عادت ما اوهایه روی اوها آلیکاریا هف دکن بله. انا پیوا اوی بی گوشت بین هنکی هور کن هر یکی برداره وان اوی بدن سر آگر چیکن بکن قاور ما بله اوه ای باشه ام سپاس دکنش بوی وی قوت خودش بیجواره طبعا. ای والله. توجی سروره یا وانت که سر وانت چی خدا بتی عم تدریش کرده ده والله اوه دی کار که بمناوه نه نه تهی سر خواهی تو باشی ام سپاس دکنش بوی قوت بیجواره خدا جان راضی
Serjêkirina bizina hêdî bi dawî dibe. Her malek goştê xwe digire û ji bo çêkirinê dibe. Waye em ber bi nîvrovetên. Pêwîst e kesên kar dikin xwarina nîvro bixwin. Em dibêjin bila xweydana me jî di navê karê de hebe û em goşt didin ser agir. Paşî jî em tev bi hev re rodinin û xwarina nîvro dixwin. Piştî xwarinê kar berdewam dike. Niha jî dora hûrkirina goştê ye. Belê temaşevanên hêja hêdî em hêdî hatin ber bi hûrkirina goştê ve serê sibê ve me dest pê kir heywan hatin serjêkirin heta piştî nîvro jî berdewam kir ew heywanê hatin serjêkirin me ji wê xwarin jî çêkir xwarina xwe nîvro jî me jê xwar hêdî ber bi êvarkî ve diçe roja me wexta biqede lê karê me berdewam dike niha hêdî dora hûrkirinê ne? Bel. Em ana inê hûrkir. Hûrkirina wê çawa tê hûrkirin yani gerek perçê çawa bin? Ev qasabin. Belê. Biya wayem hûrkirin. Van laşa divê tev bêne hûrkirin ne? Van laşa tev gere hûr bibin. Ondan sonra herin êvarê sor bibin û em ê bikin nefeqe. Ev heywanê ha em hinek behsa wê bikin. Me got bizin e. Bizine. Emrê wan çend e? Bizin gerek çiqas ve yani Bizin- her bizin çê dibe çê nabe. Bizin heta 15 sala çe. Fakat anha vê mehyanda kes bizina pir xwe nake. Belê. Yaşê wan sisê ye, çare, di done. Yani ne zêde mezin ne ji zêde gorî bizin mezin ha? in, Belê. Di wan yaşa da em jê dikin û inê dikin qewrme. Mesela li hin devera qeliya ew kê çê dikin? Dewara. Dewara çê Belê. dikin. Hûn jî çê dikin carî? Wala yek mala çê dikin em pir Yani Çênake. hin gund çê dikin yani. he gund cana çê dike. Belê. Biya we kîja baş e? Qeliya kîja baş e? Qeliya bizinê baş e. Ê bizinê baş e ne? Qeliya bizinê tercih. Goştê kara ê bizina Ê kara ê bizina ew xweş e. îdî Goştê xweş dewara e. hinkî giran e. Hinekî girantir tê Hinekî goşt. jî zêde mesrefliye. Mesrafa wî jî zêde ye. Belê mesrefa wî zêde ye. Ee, Hûrkirina wî nexweş e zehmet e. Patina wî hinkî zêde gere bê patin. Yani Belê. bi her dewayê xwe dewar nagê bizirê. Bizim pir xolayî hem xweş hûr dibe hem zûtê patin hem zî ekla wî xweş e. Berwî qasî eval malê me em gişt bizina tercih dikin. Belê. Em bizina her sal bizina jê dikin. Ji serê sibê de He. heywan têne serjêkirin çend Evet. hebûye îro? Me Sen îro o- 36 heb jê kiriye. Sî û şeş heb. 36 heb Maşallah. Me 36 heb jê kiriye. Belê. Dozî malka me dozî kiriye 6 heb heb. Belê. Bêje bi xwe û bi mervê xwe û ji bajêr tên ji dera tên em salê 45 hebî jê dikin vî away. Ey Karê- şê wî karê wî sê roja dewam dike. Sê roja devam dike. Pêncî pezî sê roja ew ê bidome. Lê dawiya wî de tiştek xweş derdike. Dawiya wî tabî. Tiştek xweş derdike ve yani Hatta ew ya tibêj. ji ber wî awê ye. Ev zehmetî û ew Gaya ji xwe aw xweşî ye. Gaya Zehmetî em ji ber wê xweşiyê mirov bibîne her wiha jiyana xwe ku mirov berdewam bike. Belê, Zivistan belê, tê, rojên belê. zehmet tên. Belê. Ji bo Sartê, zar û zêç birçî Mêvan nemînin. tên. Mêvan tên. Zar zîç birçî nemîne. Onî ji wî ye. Belê. Wek me anî ziman niha îdî heywanên ku hatine serjêkirin têne hûrkirin. İdî ji vir piştî ku hûrkirina wan jî qediya. Em ê derbasî Malê serkûçika bibin, serkûçika malê wê li wê derê me berdewam bikin. Belê. Li benda me bin bi rastî jî tiştek xweş taybet wê ji vê goştê derkeve em berdewam bikin.
dest bi hûrkirina goştê kirin. Her maliyek cuda cuda goştê xwe dide hûrkirin. Heta êvarê ev kar berdewam dike. Kesên hûrkirina goştê wan diqede, sîtilên xwe ber bi kuçkave dibin. Vaye agir jî hatine pêxistin. Piştî em sîtila xwe datînin ser kuçkê, ez û apê İhsan li dora agir sohbeta xwe berdewam dikin. Temaşevanên hêja îdî em ber bi êvarê ve hatin tarîtî jî ket, em hatine ber kuçka xwe apê İhsan. بله Me îdî goştê xwe temam kir, hûrkirina wî jî qediya. İdî me anî danî ser kuçkê. ki hevme Kanca ji me re bêje tê çi ev ê çaçê be heta kengê pije. evet ona agir bidin bini qasî saetî bipije ava xuziya kir donê xwe da sor dibe dipije ew werin valakin dikin qav û hûn dara serdin û helbet. Digel hemû zehmetiya jî em ê qeliya xwe çêkin. Em dest jê bernadin. Sibe jî em hêvîdarin, em ê hem temayî binêrin, hem em ê bi dawî bikin ka çawa tê veşartin û tê hildan û em ê wê jî bînin ser ekrana. Ya jî em sibê berdewam bikin. Çawa ev yê sibê serxêriyê dibe ne wa? lêk Tamam, em ê sibê berdewam bikin. Vaye me roj li xwe kir şev. Qeliya me êdî li ser agir wê bi dilê xwe bipije. Em xwe ji derdora sîtilê zêde dûr nakin. Geh agir didin bin, geh goştê nava sîtilê tevlî hev dikin. Her wiha ji vê goştê qeliyê şîva me jî derdikeve. Ji ber ku sibihê zû em ê rabin, em dawiyê li şeva xwe tînin. Bi tîrêjên rojê re em carekî din dest bi rojek nû dikin. Heta em tên ser kuçkê gelek kar û bar hatine kirin. Ji bo berdewama çêkirina qeliyê goştên şûştin agir tên pêxistin. Goştên bermahiyê qeliyê têne hildan amadekariya xwarinê tên kirin. Em çêkirina qeliya xwe berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja şevek ser re derbas bû, em hatine roja din hêj kar û bar berdewam dike vê sibê em rabûn li vê derê xirûcir hebû, çûnû hatin gelek bû. Dayika Nefîse me re ye, merheba ji te re. Do roj serê sibê heta êvarê em xebitîn şixulîn, te jî karekî giran dikir li vê derê me te dît. Eca ew roj derbas bû ve karê xwe hinekî xilas kir. Niha hêj berdewam dike. Eca me do çêkirina qelî hinekî nîşanê temaşevanê xwe da, lêbelê em dixwazin hinekî dî bi teferruat nîşan bidin. Yani çitê me kêm hiştiye em nîşan bidin. Niha goştê me sîtilê de ye. Goştê me sîtilê da ye, em ê bidin ser agir, ew ê kelawî were diyarî, ez ê hêja xwe bavê me, Belê. ez ê avê bikime, ew ê kelawî were diyarî, germ bibe bikele, ez ê hêja xwe bavê me û piştî xwe ênê em ê tev bidin, ew ê çê bibe, berê em ê agirê wî bikin, ew ê çê bibe hêdî hêdî Belê. û çê bû em ê dey. Kuçê bu em ê deyîn xwe ya jemê nîşan bidin. Em dixwazî sîtilê xwe deyne ser, em carekî dî wir berdewam bikin. Belê me goştê xwe danî ser, ku kellê hat, Kellê hat. İdemê- Germ bû hêja xwe davê. xwe davêjine ser. Ez hêja wê xwe davê. Wê xwe bikeviye, Wê xwe jî ez sîtilekî wiha çi qas mirov xwe yani xuya wî gorî çi û eyar dikin. gorî tasam eyar dikin, gorî kîloyê em eyar dikin. Ha.
إجا إبيا قوشت دحب نرمي دحب الزناية قوشت نرمية أسكي شو- تيراتنا ها شخم نهی پرس بکن دو مدید یه به هستی جی هبون یعنی گوشت به هستی جی چید به و ای نرمه جی چید به نه أيدي أم تشيدكن وأمكن فراقة ها اون هر دو کا جف جدا چید کن آیری چید کن نه جودا تشيدكن ملور دیت جی استانبول جی ازمیری جواد را جی تین هره یعنی دما قدیا دما آمده کاری زوستانی کسی دوره دور جی تین شواره جی ورد بر نه تين دبن تشيدكن أبيك تشيناكن جي شرجيدكن جبوي دولابي بله. يعني دبن باشه اما کاری خو بردوام بکن هر وها برنامه خو می بردوام بکن جبر کو هیچ چکرنا قل یه مایه ام دیسا لبندا پجاندنا گوشتینه دما کلی هات دایکا نفیسه خویا ویجی برده سر جبو بنیوی نگره جار جاران ام تبلی هف دکن دما بهنودانی جی ام به آپی احسان را لسر جیانا وان و سرپیهاتین وی صحبتی دکن ایدی دم هات وایه ام گوشتی خواهش سر آگر داتینن بله تماشاوان هیجا ایدی امبر بداویه و تین وایه گوشت ما کلیا پجیا ما گوادی لتمایی جی نیری گلک خوش چی ببو پر خوش چی بی براستی جی ایدی نها امی چی بکن که تویش مره بیجه إني أمي فالاكن أمي قشتي خبكن فراقة أمي باشلفكن یعنی بیخنا فراقا أمي تخنا فراقة وأمي فراقة اخت الجابكن أمي روني خبري ساتن نها رونه اون دیخنه سر کجا رونه؟ رونه مالیه نه؟ روني مالية روني یعنی مالية رونه خوی خوزایه کون إيه أبي تشياية مال تشيا هلانية وايد اوی رونه بين الک جیا رونه ویتامی تاوی فابریکاسیون دیخنه ناوی دكا نخوشتی هران نخوشتي طعموي نخوشة نخوشيتي أو جي مجبورات يدكن سر نه جام ناكن سر دی زمان هاتی وی زمان رونه مالی زیده پیدا نابل هر هذه پیدا نابه اما حیم کربن اما پیدا بکن سر وان خوشتر چه به تایبت وصافة چی هر تشت خوزایی چه به یعنی هم گوشتی وی هم رونه وی تف خوزایی کوچه به تماوی از بیم هی خوشتره ایجا امی نها بیخ نفرخ ده گوشتی خود تمام تو دست بکنم برای صحبت خبر دوام بکن گوشتی خود کاری گوشتی ما پیجیای باش چی بیه ده والله وای خونیت که جا هستیا تدرخی ای از هستیا ناکمی حیا کربم هستیا ناکمی ها اف یه به هستی وی چی اویا اوی به هستیه از وان هلا تیریا قزانه کمل بدری جی سیتله کمل بر هيا وجي به هستی به هستیه از حیا کربم از هستیه ویجی درد خم ان کربم از وسا داتینم فراق اوجی لازم تک اوجی کی تختارا دچه حتی کو قلی جهفته و قطاندن دایکا نفیسه رونه خوشی داتین سرتفکی دوی اف رونه به قدر باش سور ببن سر آگر بله تماشاوان هجا ایدی مگوت گوادی ام بر بداویه و هاتن ما پشتی گوشتی خواه خستوان قفه نه ایدی دور هات که امرونی بردن سر لور یک ما حاضر که دانی برخواه ترونی خوش سور کل سر آگر ایدی کت بیجش مره از اینجا بری سر قلیا خودم او قصرون دیگه دکوی بل بین دک باشی جهت یارا هندکشی
jvay dire belki E, terneke mi ya tişikin tişnave. Hemeviyat Ya jakin. kadere 15 kiloz benim goşte de hey ne? Valla zede. Dibe zede tırmış. Dora Zede. 20 kilo heye. E. Ez tişteki pırs bikim dinava ava xoda tedi keliya. E. Doni serket av biliket. Ya jinak neser. Na. Na, em wî naxin ser. Yani Em çekmem wî jî ro bîn. bexiyan. Dibe meriv bike ama em nakne ha. Ha Em nakin. jber çi? Ji ber gu Ji zêde girantê, girantê û rûnê me jî heye. Rûnê malê jî xweş e. Rûnê malê heye xweş e. Em rûnê malê dikin ser. Em donê qeliye em nakin ser. Ya mühim ewe xoşiya goşt e. Xweşiya goşt navar. Goşt ji xwezayê ku bê yani nava haywanê nava xwezaya baş de bijî goştê yî xweş be wê qeliya wî jî xweş be mirov dikare wisa bêje nawsa. Valla sane. Rast e. Tamam tu rûnê xwe berde ser kam binêrin. Pirsê me dîjî hema jî bikin û çawa hildidin dî yani çawa radikin ji bo zivistanê ve hildana wî veşartina wî. Ana hatkin û di cemide Belê. bi cemide em qalpaqli deva dixin. Ciyê wî tav nebe tav lê nexe. û barxûnê da datînin em li vira datînin. Yani tav nebînet bes. Tav nebînin. û piştî wî ênê germ çêbû dihele. Rûnê wî dihele ew ha zelal dibe. Belê. Cem em wê gavê ku bimîne em dixin dolaba. Wî çaxî dî û dikarin hildin. Dolaba. Belê ya rastî me du rojên xweş derbas kir li gundê Bîra Zeyna hem em tiştê nû hîn bûn çêkirina qelî û hem me behsa goşt kir me behsa jiyana we kir em gelek tiştan jî li vir hîn bûn û her wiha xwarinekî xweş me çêkir me qelî çêkir qeliya zivistanê Her neva. tişta herî girîng jî rûnê malê me xiste ser ne ew mühîm e ji ber çi ez dibêjim ji ber feyda goşt û ji bo însana mirova tê zanîn li belê rûnê malê jî zamanê berê baş da heta bikar anîn demek gotin işte ji vücuda insana ne baş e filan û vêvan xelkê xwe jê girt lê belê van salên dawî dî pispor û dixtor û ew jî dibêjin rûnê malê baş e. Rûnê malê baş e. Ne? Dî ew jî xwe me kur hatin dibêjin rûnê malê baş e. Em jî niha em dixwazin nîşanê temaşevanê xwe bidin veterekî me heye vîdyoyekî me heye em binêrin ka rûnê malê başiya wî xweşiya wî çi ye em ya nîşan bidin. Rûnê malê. Rûnê malê nebatek xwezayî û bifeyde ye. Di demên borî de li Kurdistanê ji metbaxa û ji ser sifreya kêm nedibû. Lêbelê van salên paşîn bi kararîna wê kêm bûbû. Bi salan hat gotin ku zirara wê ji tendurustiya mirovan re heye. Lêbelê piştî hin li kolînên zanistî diyar bû ku rûnê malê ji bo tendurustiya mirovan nebatek bêhempa ye. Deka werin em binêrin feydên rûnê malê çi ne? Rûnê malê ji hêla vîtamînê ve çavkaniyek hêja ye. Di nav de vîtamîna A, E û K heye û bi taybet ji bo fonksiyonên laş bi rêk û pêk bixebitin bikêrtê. Her wiha ji bo bînahiya çavan gelek baş e. Ji hêla mineralên manganes, krom, çingo, sifir û selenyumê dewlemend e. Her wiha di nav de îyot jî heye. Ji bo sîstema xweparastina laş û xebitandina metabolîzmayê gelek bifeyde ye. Di nav roviyan da li hemberî mikroorganîzmayên patojenîk parêzvaniyê dike. Heta niha dihat gotin ku rûnê malê ji bo kolesterolê nebaş e. Lêbelê tê gotin ku dema mirov bi rûnên din re qiyas dike zirara wê tune. Her wiha dil diparêze û rîska qeyrana dil kêm dike.
لگور لیکولین داوی هاتیه اثبات کرن کو تکیلیا رون مالی به اوبزیته رات نیه. بروواجی گر به پیوان وره بکارانین جبو و نخواشی گلک بفیده. دناو رون مالی دا ماده این خوارنه یا وک کاروتن آکو مروف جیر خریبه هیه. کاروتن دناو لاشتا و دیگر ویتامین آ و دبه آنتی اکسیدان. ev yek dike ku mirov li hember nexweşiyan tê bikoşe û laşê mirovan ji nexweşiyên belavbar diparêze û hucreyê laş nû dike. Ji ber ku vîtamîna A û beta karotan tê de zêde ye rîska penceşêra prostatê û kolorektal kêm dike. Her wiha li hember penceşêra çiçik jî bandoreke wê ya erînî heye. Rûnê malê ji bo pirsgirêkên mîde û roviyan jî gelek baş e. Bi taybet zarokên ku rûnê malê an jî şîrê bi rûn naxwin li gor zarokên dixwin rîska wan ya penceşêra kolonê û nexweşiya îshalê zêdetir dibe. Li gor lêkolînek li Hollandayê hatiye kirin rûnê malê ji bo movikên girêdanê baş e û bayê movikan rihet dike. Bi saya hebûna vîtamînên wek A û D rûnê malê ji bo hestiya gelek bifeyde ye. Dîsa di nav de ji bo rizandina diranan rawestîna bandorek antîkarsînojenîk dike. Ji ber hebûna asîtên rûnê ya bi navê omega-3 û omega-6 pêşketina mejî jî zêde dike. Omega-3 bi taybet ji bo zarokên ku mezin dibin xwedî feydeyek mezin e. Melfeydeyên rûnê malê temaşe kir. Wek me anî ser ekranên we dayika Nefîse rûnê jî berdide ser qeliyê û êdî karê çêkirina qeliyê bi dawî dibe. Qeliya ku me duh çêkirbû êdî hatiye xwarinê. Em wê ji kîlerê derdixin û ji bo xwarinê amade dikin. Niha dora xwarinê ye. Belê temaşevanên hêja dem hatine dawiyê. Va me sifra xwe danî, me qeliya xwe danî ber xwe dem ê bixwin. Ne? Em spas dikin ji bo we. Bi rastî jî ev du roje me zehmetî jî dawan. Gerçî amadekariyê xwe zivistanê dikirin. Ji xwe her sal vê yekê dikin. Lê belê dîsa jî çêkirina bernamê jî ne ew hêsane. Ji bo me jî gelek xebitîn her wiha me çêkirina qeliyê de ji destpêkê heta dawiyê heta ku tê ser sifrê me tevî kişand me anî ser ekranên we ger hûn jî bixwazin hûn dikarin mala xwedî vî yekî çêkin. Apê Ehsan Ka tu çi dibêjî? Me qeliyekî çawa derket, çawa çêbû? Qelîkî xweş derket. Ne? Me zehmet Heywanê me baş bûn. Heywan me zehmet pirdî îro diroje feqet heywanê me baş bûn qeliya me wayl piyasê da tişkî pir mezemê xweş derketiye Belê. û rindin û meslekê me ye û hem jî nefeqê zivistanê ye. Belê. Em ji vê îşî re mecbûrin her sal em vî karî dikin feqet îsal daha xweş hat weka hergav. Belê. Em jî spas dikin ji bo te ji bo bi vê emrê xwe tu bi me re xebitî û te ji me re behs kir ka çawa çê dibe çawa çê nabe her wiha dayika Nefîse ji me re bû alîkar em spasiya wî jî dikin. Gotinê tê da wî jî em bigirin em temayî binêrin paşî. Wî wel ortaya sifra me û hûnê bixwin Belê. ji wera saet û afiyet be nûrşîcan be. Em spas dikin. Sağ olun. Nezê bêjim çi. Baş e. Em ê ji xwe hal temayî binêrin dixwazin em lê binêrin ka çawa çêbûye paşê em ê xatirê xwe bixwazin. Eva qeliya me ku ev du roje em pê vene. Bernameya Nan û Dan cara yekem e tê herêma Pasûrê.
براستی جیل هریما هویدان مدو روژین گلک خوش در باز کر. ما خواست ام اماده کاری زوستانی بین سر اکرانا. خوارنا مجی قلیا زوستانی بو. ام هیویدارن و دروژین پیش دجیر یا ما بوان دیارا بکنه. راستی جی طعمکی گلک خوشه. یعنی اف گوشتی حال هر دری بلکی پیدا نبه. ام ل پاسوری نه. دنوا خوازای ده اف حیوان جیان دکن و تدگیجین حتی کتی سر صفره. جبر بیه که قلیاوی گلک خوش چه بویه. ام سپاس که جبوه. جبو هر تشتی جبو کداوه جبو امکاوه. ایدیمی خاطری خوب خوازن و برنامه خوب داوی بکن و خوانا خوب خون تماشوان این هجا ام لآمد نافچه پاسور لگند تمرا لگند که بیرا زینابون براستی جیف در هم مخوازاوی آنی سر اکران وجی جیکی پر خوشه ام گله کیف خوش بون ام دروش ملوده در باز کر صبح زور هاد بون مدست کار دکر تولی گند حتی که انجام در کت هوله ملوه دریج بو و قلیا زوستانی چکر قلیا کش بو در مالش بو که زوستان پی بی در باسکرین مویا چکر و ما آنی سر اکرانین و نهاجی امیلیدی تمایی بنیرم بخون اما زود از بخواناوی کر لی بله ببینه پشتی چند ماه دی سه چهار ماه اونه بخون بیا مزود از بخواناوی کر لی بله تشناب مجبور دویم نشانی و بدن ام وقت ما آنی زمان ام گلک چی که خوش بون حتی برنامه که دی من نوا خیر و خوشیه ده دم باشه